Silav hevalnom. Em ê vê videoyê de li ser veqetandeka nebinavkirî ênê bisekirin. Heval ev veqetandeka nebinavkirî ji bo pirjimariyê ji bo her du zeyendan hem ji bo nêrtî û hem ji bo mêtiyê tê bikar anîn û ji bo pirjimariyê tê bikar anîn hevalno. Ev ên e. Em nalê binêrin. Veqetandeka nebinavkirî ya ji bo her du zeyendan û pirjimar ên e. Hevalno berê ine dihat gotin, wekî ine jî dihat qebûlkirin lê piştê lêkolînan dema ku mirov bi rastî ji bala xwe dide ji bo pirjimariyê û nebinavkirî veqetandeka ên tê bikar anîn hevalno. Ev veqetandeka ên hem ji bo binavkirî hem jî ji bo nebinavkirî tê bikar anîn. Ji bo vê heval em nê binêrin ka Celadet Bedirxan çi gotiye? Çi dibêje Celadet Alî? Dibêje ku her çî eya hespine soro ye, binêrin li vê derê hespine soro hevalno. Berê kurmancan yani şuna ên ine bikar anîne. Niha jî li hin deveran dibêjin ine. Lê belê bi piranî ji bo navdêran her du zeyendan nebinavkirî bikin ên tê bikar anîn. Yani roja me îro da em ên zêdetir bikartînin. Ine bi rastî zimanê nivîskî de jî cihê xwe negirtiye. Dibe ku hin tekstan de hin nivîsan de hebe. Lê belê bi piranî ji bo navdêran em nebinavkirî bikin ji bo pirjimariyê ên bikartînin. Mesela hespine soro ye. Her çî eya hespine soro ye, ev di eslê xwe da en bûye. Binêrin hevalno ev di eslê xwe da en bûye û ne jê ketiye û li şûna hespinên soro îro dibêjin hespine soro. Yani berê ji xwe ên bûye ji xwe ne îşareta gelejmariyê ye yani pirjimariyê ye û ji ber ku di ene da neyek heye ji xwe jê re hewce namîne. Hevalno gava ku navdêrên her du zeyendan çi ye hûn dizanin hevalno zimanê me zimanekî zayendî ye. Têda nêrtî û mêtî hene. Yani navdêrek yan nêr e yan mê ye yan jî nêrtar e. Ev nêr û mê hevalno bi nedengdêran biqedin tîpa pevgirêdanê ya jê dikeve veqetandeka ên digirin. Lê gava ku navdêrên her du zayendan bi dengdêran biqedin ya pevgirêdanê dikeve navberê navbera wan û veqetandeka ênê. Em nalê binêrin ev yek çaçêr be. Evalno binêrin gava ku navdêrên her du zayendan nêr û mê bi nedengdêran biqedin tîpa pevgirêdanê ye jê dikeve veqetandeka ên digirin. Mînak mesela li vê derê hevalno binêrin pirtûkên berkşîn. Li vê derê pirtûk bi çi qediye? Bi nedengdêrekê ne wisa bi keyê qediye. Loma jî ji ber xwe ên hatiye. Mesela hevalên hêja, keçên porkirîşk, zarokên gund, diranên mirovan. Ev peyvên vê derê hemû hevalno pirtûk, heval, keç, zarok, diran bi çi qediyane? Bi nedengdêran qediyane. Hevalno ev êna vê derê me got hem ji bo binavkirî hem ji bo navdêrên binavkirî hem ji bo navdêrên nebinavkirî tê bikar anîn. Em vê bawayekî din jî dikarin nîşan bidin mesela. Mesela hin pirtûkên berkşîn. Binêrin hin me got çi ye hevalno hin li vê derê cînavka ji bo cînavka nebinavkirî ye. Yani ji navdêran nebinavkirî dike û ji bo pirjimariyê tê bikar anîn. Cînavka hin. Mesela hin pirtûkên berkşîn vêya way me nebinavkirî kir. Halbuki ev êna vê derê ji bo navdêran em binavkirî bikin ji em bikartînin. Ne wisa? Yani wê çaxê em dikarin wiha bibêjin veqetandeka nebinavkirî hevalno ji bo pirjimariyê ji bo her du zeyendan ên e. Hem ji bo binavkirî tê bikar anîn
هم جیش بون نبناف کرنه ام بجن تی بکار آنین مثلا هن هوالن هجا هن کچن پرکریشک هن زاروکن گوند هن درانن مروان گاوا کو هوالون نافدرن هر دو زاینdan برن گاوا کو نافدرن هر دو زاینdan به دنگدران بکدن یا پفگردانه دکوه نافبرا وان او وکتندکا اینه یه لوی داره هوالنام ام ببجن erkek elde sermelin خود او erk çiye erka pevgiredane yani peyvan em bejin kartaf u peyvi behava girede em navle binerin mesela deriyen reş binerin deriyen reş leve deri hevalno peydeke nere jiberko bedengdera iyi qediye tipa pevgiredane ye ketiye navbere u vekatandeka nebnavkiri em bejin en به هوا گریدایم ماسین مزن لبه داره ماسه به چه قدیه به دنگدر ای قدیه اجار یه هاتیه و داره وان هر دویم دگین هف و وکتاندکی او نافدره دگین هف ماسین پچوک گورین سپی گلهن دیروکی بنرن هوالنو گله به ندنگدره که قدیه ملوه داره یک تیپا یه جوه پفگردانه نهاتیه بکار آنین گله هن دیروکی اجر امجبود جناب که نبناو کری هنه امیناک بدن هن درین رش هن ماسین مزن هن ماسین بچوک هن گورین سپی هن کلهن دیروکی هوالا امهاتن داویا وانای خواه حتی وانای کدن بمینن دخاشیدن